Çavê hela hela sax hela hela Razî razî hela hela. Şa dikin, em dest berî dest bi programê xwe bikin, em bi hêvînên em giş di hakê hêzgirtin ser rihê grawana Fransîs. Bi xêrhatina Doktor Emar Şêxmûs jî dikin û em dibên tu li ser sera û ser çava. Derfeteke ku dest me ket ji ber doktor keseyetekî bi nav û deng e. Keseyetekî ku zaroktiya xwe de barê kurdetiyê rakir ser milê xwe. Barê û parastina doza yanî kurdî kir. Doktor. Belkî hûn ji min baştir jî nas dikin û me wek pirtûk biçûk zik ser jiyana wî dînayî ser maseyê. Lê merahilên di jiyana wî de gelek giring hene. Doktor Omer Şêxmûs Şwêş di heftê mehê dudiya 1942 de li bajarê Amûdê ji dayîk bûye. Di nav malbatek Vekirî, teasubikî dînî û qewmî li cem wan tune. Ew jî derfetik da wî ku kanibê rehet karê xwe bike. Destpêka xwendina xwe li Amûde heya refê şeş li Amûde derbas kir. Piştî wê ji ber wê yanî wê demê de Dibistan ne gelek bûn. Mecbûr bû ku herê xwendina xwe li Helebê temam bike. Piştî wê endamtiya Partiya Demokratî Kurdistan sala 1958, di sala 1960 hat girtin nêzî mehekê. Senewiyê di 1961 bir. Elmuhim dawiyê de çû Elmanya di sala 1962 de di karê xwe di nav Partiya Demokratî Kurdistanî Iraqê de cih girt. Hertim çalak bû di nav şagirtên Kurda di Ewropayê de. Gelek Çalakiyên wî û karên wî berfereh hene wê hûn ê bibînin di pirtûka Pîşewa de. Di xwendina xwe Ulûm Siyasiyê û Elaqat Duweliyê xwend. 1967 çû bajarê Swêdê. Gelek caran bi Mam Celal rehmetî Mam Celal Talbanî re hevdîtin çêkiriye. Dema şerê çekdarî, tekoşîna çekdarî dijî rejîma Be'es, Ew û hevjîna xwe yî Swêdî cihê xwe girt. Kedikî wî gelekî mezin di wê mijarê de heye. Niha jî piştî ewqas sal vegeriye bajarê ku li jê li dayik bûye û gelek proje û fikrandinên wî derbarê ku çawa doza kurdî xebata xwe hîn berdewam bike û keda xwe li bajarê Amûdê bi çi rengî dawî bike. Ez pir spasiya we dikim bo beşdarbûnê di di vê nedweyê de. Û dixuyaye bextê min hebû ji dê bila berf û baranê di rojekî gelekî xweş e. Lê min xêr û bereket jî ji we re anî bi xwe re. Ya didiya ez gelekî kêfxweş im ku Ez li di nav miletê xwe de, li welatê xwe de bi rengekî azadî bi zimanê xwe de di bin desthelatekî kurdî de ez vê civînê digel we de rêk dixim. Ez pir spasiya hevalê KNK'ê dikim li ser rêxistina vê civînê û ez hêvîdar im wê sûdbexş be ji we gişa re di alûgora van dîtina li ser rewşa îro û yekî pêwîstiya yekrêziya Kurdan di van rojên nêzîk de. Çima pêwîst e yekîtiya rêzên Kurdî çima pêwîst e? Û çima em dawa hevkarî û yekrêzî dikin? Çima yekîtiya Kurdan gelekî giring e? Ji ber du sê tiştan giring e. Em nuha li hemberî hinek guhertinên pir giring in di Rojhilata Navîn de. Û ev guhertinana wê gelek tiştan biguherin. Wek şerê cîhanî yekem û şerê cîhanî di dua û hinek rûdawên din î ku di vê herêmê de bûne. Pêwîst e ji bo wê ya ku miletê me karibe jê fêde bike û bi serkeftinên mezin derkeve, yekîtî, hevkarî û yekrêzî gelekî pêwîst e. Ji bo ku miletê me destvala dernekeve. Di du yekîtî li hemû beşê Kurdistan dawa gelê me ye. Hemû cemawerê gelên Kurdistanê dawa dikin ku hêzên Kurdî û tevgerên Kurdî bi hev re kar bikin. Sisê bihêzbûna me Welê dike yekîtiya me meqseda min welê dike ku em bihêz bibin û em karibin rolekî mezintir û karîgertir di van rûdawên û guhertinên ku li pêşiya me ne. Dû re tiştek heye ku hûn gişt dizanin ew ê ku we karê siyasî kiriye. Derfetên dîrokî yanî firsetên dîrokî her 100 salî carekê yan du cara tê. Gerek em amade bin gava ku derfetên dîrokî bîne pêş em karibin ji wan fêde bikin di berjewendiya miletê xwe de. Aliyekî dî heye ew jî ew e bi yekrêzî û hevkarî û yekîtî raya giştî cîhanî merê alî xwe de dikişîne, piştgiriya wan zêdetir dibe. Lê eger em perçe perçe bin û şerê hevdû bikin û dîtinê cuda li bînin holê, raya giştî cîhanî sar dibe û piştgiriya tevgera rizgarîxwazê miletê Kurd nake. Îca ev guhertinê ku hene çi ne? Ku ez dibêm wê guhertinê gelekî mezin di Rojhilata Navîn de bin. Yek ji wan guhertinên herî mezin zeîfbûn û lawazbûna Îranê ye. Îranê ji şoreşa şoreşa gelên Îranê wir de ku mixabin Cumhuriya Îslamî li Îranê hate damezrandin, rolekî gelekî xirab di hemû herêma Rojhilata Navîn de lîstiye. Piştgiriya grûpên îslamî yên tundrê kiriye, grûpên terorîstî kiriye, li gelek welatan de wek nîvdewletekê dirust kiribûn ji bo berjewendiya xwe. Li meselen li Lubnan Hizbullah. Li Filistîn, Xezze, li Iraqê milîşya cihê cihê, li Sûriya piştgiriya Esed, li Yemen Hûsî, li Efxanistan mecmûak, tu her welatekî din binerî destê Îranê tê de hebûye û texrîbat û şerê taîfî tanî holê. Lê nuha Êran wek ku li ber çava ye, ji xeynî ku roj bi roj vekişiyaye nav sînorê xwe û nikare van karê texrîbî li derve bike, nuha man û nemana wê di bin pirsyarê de ye. Îro vê sibê dengûbas heye ku ne dûr e dîsan di vê şevê de Îsraîl hêrişekî fireh bike ser Tehranê. Û înzar daye herêmekî jê re dibêjin herêmê hefta li Tehranê ku xelkê sivîl xwe dûr xin ji ber ku wê bomberan bikin. Ya didiya li gora dengûbasê ku hene narazîbûna xelkê û cemawer roj bi roj zêdetir dibe ku ev çendîn sal e dom kiriye ji şoreşa Jîna çi şoreşa Nuha ev xwenîşandanên ku li nêzîka 75 bajarî de heta nuha roj bi roj zêde dibin û firehtir dibin. Ya didiya rêxistina Hemas û li Xeza gelekî zeîf bûye û hûn dizanin ku di encamê wê ya de Hizbullah jî teqrîben di nav de çû. Dora Êranê li Sûriya kêm bû, rejîma Esed jî ket. Û li gora wekû hevalekî me bi heneka gotiye ez naxwazim nav bînim, Gi her sarûxekî Îsraîlî li Xeze dikeve, şibrek şibrekî din ji Kurdistanê rizgar dibe. Ji xeynî van guhertinê ku min behs kir di mesela Êran û Hemas û Hizbullah û ketina rejîma Sûriya de, em dibînin ku milîşya Şîî li Îranê ew jî roj bi roj zeîf dibe û dibe armanc. Dibe armanc ji alî Amerîka û ji alî Îsraîl ve ku rola wan kêm bibe û nema karibin bi karê texrîbî li Iraqê rabin. Yanî rola hikûmeta Iraqê jî ku di bin kontrol û nifûza Şîa de ye ew jî kêmtir dibe. Yekek ji guhertinên ku mumkin e bê pêş û û nehqasî li ber çava ye, kêmkirina nifûza Tirkiyeyê ya di Rojhilata Navîn de. Tirkiye li hember yan em bêjin di rewşekî aborî pir xirab de ye. Ev çendîn sal e di di wê rewşê de ye. Di do Tirkiye bi bi şaşitiyekî pir mezin hêzê xwe yê leşkirî li pêşeş welata belav kiriye. Li Iraqê hene, li Sûriya hene, li Lubnanê hene, li li Xeza hene, li Çad hene, li Malî hene, li Efxanistan hene, li Lîbya hene. Rast e ceyşa Tirkî bi hejmare ceyşa didwa ya NATO ye, lê belavbûna hêzê leşkirî li li hemû van welatan bi dirêjaya dehan salan Di vê rewşekî aborî werê xirab de ji xeynî ew çewsandina gelê Kurd li Kurdistana Bakur ji 84 de heta niha gi mecbûr bûye ku qebûl bike proseyekî aştî dest pê bike û di encama vê proseya aştî de hinek ji daxwaziyê miletê Kurd qebûl bike û em hêvîdar in ku paş serê salê ku em niha tê de ne hinek guhertinê destûrî. Di Tirkiye de dest pê dikin. Tiştekî dî heye, rast e Tirkiye di encama şerê Rûsya li dijî Ukrayna firsetek jêr peyda bû ku karibe rolekî diplomasî û siyasî bibîne û qazancekî ticarî lê kir. Her wiha di mesela navbijîkirdinê de di navbera Rûsya û Ukrayna de dû re bi alîkariya wan cemaetekî cîhadî li Sûriya hat ser kar û rejîma Esed bi dawî anî. Lê hember wê ya raya giştî cîhanî bi taybetî Ewropa, Îsraîl, Amerîka nahêlin ku Tirkiye Ew valahiya ku Êran li Sûriya bi cî hişt tije bike û bi hemû rengî sînordar dikin. Ji ber wê ya em niha dibînin ku em niha dibînin ku roj bi roj derfet zêdetir dibe ji miletê Kurd re li her çar parçeyê Kurdistan. Ku rewşa wî ber bi başbûnê ve diçe. Yanî çi li Sûriya, çi li Başûr, çi li Rojhilat, çi li Bakur. Fakterekî din heye ku mirê tim kare jê fêde bike û bibe hêzekî mezin ji me re. Ew jî piştgîriya raya giştî cîhanê. Raya giştî cîhanî yanî bi taybetî li Ewropa, li Amerîka, li welatên cîhana sya wek Latîn Amerîka, Asya, Efrîka nimûnekî baş dibîne ji alî hêz û tevgerên kurdî de gi dawa demokrasiyetê dike, dawa wekheviyê dike, Di navbera jin û zilaman de dawa yeksaniyê di nav grûpên civakî dike di nav tevger û welatê xwe de, eva ya simpatiyekî zêde ji Kurdan re peyda kiriye. Yanî ji xeynî welatê Ewropa û welatên cîhana Sya û Amerîka, yanî heta Rûsya û Çîn jî Niha bi rengekî giştî piştgîriya daxwaziya gelê Kurd dikin, çi li Rojava, çi li Iraqê, çi li Tirkiye û mesela Îranê heta niha ji wan re ne malûm e ber bi çi alî ve diçe, lê eger guhertin bibe ez ji wê ya emîn im wê rolekî îcabî li wir jî bilîzin. Ji xeynî van welatên Rojava em dibînin ku di nav welatê herêmî de jî sehma Kurda baştir bûye, piştgiriya hejmarekî dewletên giring di Rojhilata Navî de bi çavekî pozîtîv û îcabî li kêşeya miletê Kurd dinerin. Yanî piştgiriya hikûmetên merkezî nakin li dijî Kurda. Ji wan dewletê ku niha siyaseta wan hinekî bi alî Kurda de dişkê, meselen Misir e, Erebistana Siûdî ye, Urdun e, welatên Efrîqeya Bakur hinek ji wan ji ber ku gelek ji wan hejmarekî mezin ji xelkê Amazîxî hene ku sempatiyekî wan î temam bi Kurda re heye ji ber ku ew jî di rewşekî wek rewşa Kurda de ne. Evaya balansek peyda kiriye li dijî wan dewletê erebî ku dixwazin înkara hebûna miletê kurd bike yan bixwazin miletê kurd biçewsînin wek Iraq û Sûriye di nav welatê erebî de yan Tirkiye nikare ji wan fêde bike. Evaya terazûyekê yan balansekê peyda dike di di Rojhilata Navîn de ji bo piştgîriya miletê me. Tiştekî gelekî giring li Sûriya çêbûye. Gi bi qazanciya miletê me temam bûye. Di wextê xwe de. Di bin rejîma Behs de, di bin rejîma Esed de gelek ji Drûza, ji Elewiya, ji pêkhateyên din wek Krîstiyana yan Erebên Sunne piştgiriya daxwaziyê miletê Kurd nedikirin. Bilekis dîtina dewleta merkezî zêdetir piştgirî dikirin. Lê nuha em dibînin di paş guhertina rejîm de ku Durzî û Elewî û Krîstiyan û Sunniyên sekuler û demokrat yanî Elmanî û demokrat bi temamî piştgiriya Kurda dikin û ji hinek daxwaziyên me jî zêdetir dixwazin. Hinek ji wan dawa federaliyetê dikin, hinek ji wan dawa cudabûnê jî dikin û bi rengekî pir xurt dawe dikin ku hêzê Kurdî bên wan rizgar bikin û alîkariya wan bikin. Hinek ji wan pêşniyar dikin ku hinek kesayetiyên kesayetiyên Kurdî bibin serokkomar li Sûriya. Ê min bi xwe ez di nav mecmûek Sûrî de me ku gelek salan ji 2018 de me kar dikir ji bo çareserekî dîtina çareserekî aştî li Sûriya bi danûstandin digel gelek welatan de. Bi israr dawe li min kirin ku ez xwe kandîd bikim ji bo seroketiya komarê di hilbijartinê bê de. Min got ev heye ne mumkin e ji ber ku ez nuha 84 salî me. Hilbijartin sê salê din dibe wê çaxê ez dibim 87 salî. Wê ez nima karim kî dibêje ez ê karibim wek Joe Biden yan Donald Trump karibim welat yan Doktor Letîf Reşîd karibim welatekî birêve bibim. Ji ber wê ya min got na lê gelek daxwazî hene gi Berêz General Mezlûm Ebdî bibe Serokkomarê Sûriya yan xwişka Îlham bibe Wezîrê Derveyê Sûriya ji dêvla Esed Şeybanî. Yanî evaya hemû muadela siyasî li Sûriya guhertiye ku ew pêkhateyên ku li Sûriya hebûn û beşekî giring ji xelkê Sûriya ku di wextê xwe de beşdar bûn di siyaseta çewsandina Kurda de îro piştgiriya Kurda dikin ku mafê xwe bi dest bînin û wan wek serkirde dinasin. Aliyekî dî, fakterekî din jî heye ku pir alîkariya me kiriye. Çi li Kurdistana Başûr çi li Rojava, Pêşmergeyê Kurdistan li Başûr û hêzên Qesedê li Sûriya rolekî bingehîn lîstine di şerê DAIŞ de. Gi gelek welatên dinyê bi taybetî welatên Ewropî û Amerîka bi metirsiyekî mezin li ser xwe dibînin ji ber ku karên terorîstî mezin li van welatan kirine. Ev şerê li dijî DAIŞ û li dijî ji çi li Başûr û çi li Rojava evaya navûdengekî pir mezin û bilind ji Kurdan re peyda kiriye ku karîbûn rolekî pozîtîf di nehiştina DAIŞ de dewr bibînin. Ya didya Îsraîl ji bo berjewendiyên taybetî xwe gelek cara mumkin e gelek cara tenê peyv bin lê piştgiriyekî zêde ji daxwaziyê Kurda û Drûza re dikin û dibêjin em ê wan biparêzin û hinek gav jî avêtine yanî ev aja jî bûye piştîvaniyek ji tevgera Kurdî re. Û di wextê xwe de hemû kesî wek kufrekî dizanî yan wek tiştekî tabû be nabê bibe. Hemû welatên erebî nuha danûstandina xwe bi Îsraîl re asayî dikin. Çima ji Kurda re wê heram be? Yanî ew meselekî ne meqûl e û ne mantiqî ye ku merê xetekî rast û çep li ser vê hebîne. Eger li gora berjewendiyên me be, Li gora berjewendiyê wan be, zerer li me nede û li wan nede, çima me rê nikare me bi hev re alîkarî bike û fêde ji îmkaniyatê wan bike? Fakterekî gelekî giring ew e gi ême wek miletekî di wextê xwe de em hejmarekî biçûk bûn. Meselen êm tê bîra min di salê 50 de gi me digot Kurd 8 milyon e yan 10 milyon e digotin avaya mubalexeyekî gelekî mezin e. Dûra welatê me bi rengekî bi emdî paşmayî mabû. Tu diçûye her perçekî Kurdistan, tu dibînî di netîca rejîma desthilatdar de paş serbixwebûna van welata û dirûstbûna wan herêmên kurdnişîn digel hemû dewlemendiya xwe de di hêla aborî de, di hêla standarda jiyanê de gelekî ji herêmên din de kêmtir bû, xerabtir bû, paşmayîtir bû. Bi ji ber ku siyasetekî wan ê emdî hebû ge van welata van herêma paşmayî bihêle. Lê ewaya hatiye guhertin. Nuha hejmara Kurda gihaye nêzîka 50 milyon însan li hemû perçên Kurdistanê. Eger mirê karîba mesela Hitler xwest ku ciwan ji nav bibe nêzîka 6 milyon ji wan kuştin. Yanî mumkin e di wextê xwe de bi zorê û bi çewsandinê û bi siyaseta sehrkirinê mumkin e zimanê me û ferhenga me ji ortê biçûaye. Lê nuha hebûna 50 milyon însan di orta Rojhilata Navîn de di van welatan de gelekî zehmet e ji wan re ku karibe me ji holê hilînin. A din evaya quwetekî beşerî ye. Quwetekî beşerî ye di vê herêmê de. Ya sisiya bi nisbet vê ya ve ev mileta ya hişyar bûye. Yanî berê ew ê ku xebat û têkoşan dikirin û dawa mafê xwe dikirin grûpekî biçûk bû di nav vî miletî de. Lê nuha em dibînin bi riya xebat û têkoşanekî gelekî dûr û dirêj, bi fîdakariyekî gelekî dirêj, bi guhertina hinek standardên cîhanî di mesela mafê mirov û demokrasiyê de, bi guhertina şoreşa teknîkî mesela înternet, satelayt, televîzyona satelayt û ewana weko rehmetî Doktor Emîr Hesenpûr gava ku satelayta MTV hat damezrandin meqalek nivîsand digot Kurda serbixwebûna xwe di esman de stendine. Yanî di feda de stendine. Lê nuha em dibînin ku miletê me hişyar bûye, dawa mafê xwe dike, karê siyasî dike, rolekî giring di van welatan de lîze. Li her welatekî tu binare giraniyekî zêde ji Kurdan re heye di van welatan de û karîger e. Kare çi bi riya demokrasî, bi riya parlamento wek me dît li Tirkiye hilbijartinên nîmçe azad çêbûn, nêzîka 80 endamê parlamentoyê wan hebûn. 35 belediye ketin destê wan. Li her welatekî tu bigirî li Iraqê serokkomar bû Kurd. Kurda rolekî esasî di eslen parastina dewleta Iraqê kir wek dewletekî yekgirtî. Li Tirkiye giraniya wê nî bihêz heye. Niha li Sûrî, li Sûriyê ger tu lê binere bi rengekî mewzûî û objektîf tu lê binerî, hêzê Sûriya, hêzê Kurdî li Sûriya ji hikûmetê bi qewettir in. Çi di çi di hêla eskerî de, çi di hêla aborî de, çi di hêla rewşenbîrî de, çi di hêla civakî de, çi piştgiriya raya giştî Sûriya bi xwe de. Yanî muadele bi temamî hatiye guhertin. Ew zemanê ku em ditirsiyan ku zimanê me û miletê me ji ortê bê hêlanîn, ferhenga me û zimanê me nemîne, îro bilekis hebûna me, hebûna me ji alî welatên û xelkên herêmê zêdetir tê qebûlkirin û ji alî dinyayê jî zêdetir tê qebûlkirin û tê nasîn û piştgiriya wê tê kirin. Ez naxwazim zêde bikim lê nuha Kurd du kiyanê wan hene, yek li Başûr e, yek li Rojava ye. A Rojava mumkin e di van hefteya de ez hêvîdar im wê tesbît bibe di encama danûstandinan de. Ya Başûr ji 92 de heye û roj bi roj zêdetir tesbît dibe. Hinek muşkile hene lê evana tên çareserkirin. Îhtîmala guhertina rejîma Îranê heye li wir jî hêzê kurdî ne dûr e bibûrin. Rolekî baş bilîzin. Li Tirkiye proseyekî aştî dest pê kiriye. Di vê proseya aştiyê de wekû min behs kir mumkin e destkeftên mezin bi dest de bê. Ji xeynî hebûna kiyanên siyasî û qebûlkirina Kurda û danûstandin digel wan de di hêla siyasî û dîplomasî û ferhengî de hinek herêmên Kurdî di Rojhilata Navîn de bûne hêzekî aborî yanî hêzekî îqtisadî. Tu niha li Rojava binere, li Başûr binere, gelek ji petrola her du welata di herêmê Kurdî de ne. Gaz, serçawê gaz piraniya wê di herêmê Kurdî de ne. Serçawê çavkaniyên avê di herêmên Kurdî de ne. Beşê xwarin û çandiniyê di herêmên Kurdî de ne. Yanî di hêla aborî de qewetekî zêde ji ji Kurdan re peyda bûye di nisbîyen digel wan welatê ku tê de dijîn. Fakterekî din heye ew jî yekekî wek min gava em li Ewropa bûn em zêde zêde 100 xwendevan bûn li hemû Ewropa. Lê nuha bi kêmanî du milyon û nîv însan însanê Kurd li Ewropa heye. Gelek ji wan çalak in, şehadê bilind bi dest wan ketiye û dawa dawa piştgiriya xwasta miletê xwe dikin û xebata wî dikin û bi hemû rengî alîkariya wê dikin û hinek ji wan di dewrekî mezin de dilîzin. Nuha li gelek welatê Ewropî bi nemaze li welatê Ewropa Rojava Parlemanekî Ewropî tune ye ku hinek endamê bi regez Kurd ne endamê parlamento bo. Mesela ême bo nimûne li Swêdê nuha heft endamê parlamenta Swêdê bi esil Kurd in ji ehzabê cihê cihê. Li Hollanda û li Elmanya du keçikê me hene ku wezîr in. Li li Amerîka meselen li Amerîka keçek ji deştê Hewlêrê ku bavê wê û diya wê nexwende jî bûn, ew ê xwendina xwe li Princeton xilas kir, gelekî jîr bû, bû rawêjkarê Joe Biden dema ku cêgirê serokê Amerîka bû. Navê wê Hêro Mistefa ye, nuha sefîrê Amerîka ye li Misrê. Û li gelek ciya de merê dibîne kesayetiyên kurdî siyasî, diplomasî, ferhengî, edebî di saha ewropî û cîhanê de gelekî çalak in. Û evaya giraniyekê dide kurda ku ku yanî nuha li Swêdê car carna hinek Swêdî hevalê Swêdî henekan mir dikin dibêje me rê dire kwî de çi rojnamevan be çi xelkê tiyatro be çi sînema be tu dibîne wê kurdek dorekî mezin dilîze. Nêzîka çar rojnamevê rojnameyê rojê li Swêdê sernivîskarê wan kurd in bi regez. Li Uppsala û li Stockholm û li Göteborgê. Yanî evaya. Bi xwe giraniyekê Kurdê diaspora bûne giraniyekî zêde ji bo piştgiriya tevgera Kurdî li Rojhilata Navîn. Ne wek berê yanî tenê Komela Xwendevanê Kurd bi wê ya radibû. Fakterekî din heye. A. Îcar ji bo çi raya giştî cîhanî piştgiriya Kurda dike? Ew tiştaya çi ye ku Kurda li cem Kurda hene ku xelk bi wan baş e û piştgirî dikin? Yanî em xwe wilo feqîr nebînin. Xuyayê miletê me hinek tiştê wî baş hene. Yek jê mesela Reng, reng û rengî civatê ye. Welatê me di hêla olî de, di hêla etnîkî de gelek grûpên cihê cihê di nav civata me de hene. Sen Yezîdî hene, Kakeyî hene, Şebek hene, Krîstiyan hene, Ehlê Heq hene, Sunne û Şîe tê de hene. Gelek grûpê din hene ji xeynî terîqetên dinî dînî îslamî ku li gelek welatê dinyê bi riya bi riya hinek şêxên kurdî belav bûne wekû terîqeta Neqşbendî bi riya Mewlana Xalid ku xelkê Silêmaniyê ye. Yanî ev rengawrengiya civata kurdî Welê jî nîşanî xelkê daye ku ev grûpana bi hezaran sal bi hevdû re jiyane bêyî ku gîrûgirift bibin. Gîrûgirift bû ne yanî hinek kuşt û komelkujî li dijî Yezîdiya ji alî Kurdên misilman bûye yan kuştina Ermeniya û Krîstiyana di eynî wext de jî. Lê Bi giştî civata kurdî digel reng û rengiya xwe de hîn bûne ku bi hevdû re bijîn, bi rengekî aştî bi hevdû re bijîn û hevdû qebûl bikin. Evaya bingeha demokrasiyê ye û di bingeha pluralîzmê ye. Ya didiya. Nebûna tevgerê îslamî yê tundrê ye di nav di nav civata kurdî de. Yanî rast e civata kurdî civatekî misilman e û terîqetên îslamî wek min ji we re got hene û xelk dîndar in, limêj dikin, rojî digirin, hinek xwişkên muhecebe hene Ne bi dilê min e lê hene merê rêz li wan digre. Lê tevgerên tundreyê îslamî bi wî rengê ku di nav gelên hevsînorê me de yan cîranê me de heye, evaya raya xelkê dinyê dikişîne, evaya civatekî taybetî ye. Gi heta nuha ev diyarde yan yan zahîra tundreya îslamî çima di nav wan de tune ye? Eger heye jî wek ku hûn dibînin yan hikûmeta Îranê piştgiriya wê kiriye yan hikûmeta Tirkiya yan Erebistana Siûdî ji nav Kurdan de nehatiye derê. Ya faktera herî giring mesela yeksanî û wekheviya di navbera jin û mêr de ye, jin û zilama de. Civata kurdî, ferhenga kurdî nisbîyen bi berhevdan digel gelên cîranê me de rêzek ji jinê re heye, qebûlkirdinek heye. Û xisûsen di nav tevgera modern a siyasî kurdî de wek Rojava, wek hêzên Qesedê û wek hêzên Pêşmerge li Kurdistana Başûr, di hêzên Komela Îranê di dema xwe de hêzên pkk yeksaniyek di navbera jin û zilam de heye. Ge evaya di nav gelek miletên hevsînorê me de ev wekhevî tune ye. Evaya pirsekî gelekî giring e û yekek ji wan. Fakterê serekî ye ku sempatiya xelkê bi alî me de bi alî me de tê û piştgiriya me dikin gi ev rêzê rêz û wekheviya ku di nav miletê Kurd de heye ji bo jinê û û wekheviya di navbera jin û zilama de. Ez naxwazim tikrar bikim. Bêguman şerê DAIŞ bû fakterekî mezin ji me re, bi taybetî ku me rolekî serekî di şikandina wan de dît. Lê rast e bi nirxekî pir mezin bû, nêzîka 13, 14 hezar şehîd dige 23 hezar birîndar li Rojava bi tenê, li Başûr jî bi eynî reng. Evaya gelekî alîkarî kir ku simpatiya xelkê bi alî Kurda de biçe. Îcar ez ez ê ber bi dawî bînim. Em ji bo çi dawa yekîtiyê dikin û çi dawa çi cor yekîtî? Yekîtî bi yekbûna yekbûna siyaset û stratejiyetê ye, yekbûna bername ye, hevkariya di karê rojê de. Îca merê kare vana bi çend bi çend awayekî bike. Yan bi riya li komîtak tensîq di navbera hêzê Kurdistanî de, yan merê kare bernamekî muşterek ya stratejî ya yekgirtî deyne û li ser kar bike. Yan merê kare hevkarî bi hev re bike di hinek karên taybetî û giştî de di navbera hêzê Kurdistî de Kurdistanî de. Lê tebî ji gişî baştir ji gişî baştir hebûna kongreyekî netewî kurdî ye. Lê bi şertekî ku ne di bin kontrola hizbekê yan tevgerekê de be. Belku di encamê pêvajoyekî siyasî, danûstandin û meşweret di navbera hêzên Kurdistanî de bête holê. Gotina min î dawî û şirîta min î dawî li we ew e, Yekîtî û her wiha yekîtî û dîsan yekîtî û ez pir spasiya we dikim ku we guhdarî min. Tixeyîratê li her çar parçeyê Kurdistanê dipeyivî. Mubadera Serok Abdullah Ocalan, teherikatê diplomasî Serok Mesûdê, Serok Nêçîrvan Berzaniyê li vê de karê ku General Mezlûm Ebdî dike û grûpê dora wî bê kêmanî. Ez vir de dixwazim nas bikim. Me berê tim digot, karê Demokratê Kurdistanê Iraqê nav me çi ye? Karê Îtîhad Wetenî Kurdistanê nav Kurdê Sûrî çi ye? PKK çi van cil me kar dikir? Me got xisûsiyat me hene. Îro ro ew xisûsiya hene piştî van guhertina tu hîn dibînî û le tu dibîne em gişt pev girêdayîn. Ez Hisên Şihadê ji bajarê Amûdê me. Ez gelkî spasiya te dikim doktor. Te gelkî şewq avêt ser hemû tiştê qeraratê duwelî, nerînê duwelî, îqlîmî, hereka kurdî, tevgera kurdî siyasî li hesa ji her çar perça de û wek me fêm kir tu dawa te yanî wehdeti sef el kurdî di her çar perçeyê Kurdistanê û ew jî muteberê wetenî Kurdistanî ye. Lê mixabin evaya ez dibêjim belkî wek xewnek kurdî ye. Daxwaza hemû kesî ji biçûk heya mezin e. Lê ez dibêjim belkî dûr yanî destpêkatina wê gelkî wê zehmet be. Ji ber tecrîbe cem me hene ce Kurdistana Başûr ji 2003 de heya eya naka me'el esef îro hîn nake her du hêz nebûnî yek û wilo di Îranê de û wilo di Bakur de û wilo di Kurdistana Rojava de. Cê mixabiniyê yê Doktor Kurdistana Rojava herî perçeyê herî biçûk bû, êk hêviya her çisî perçeyê Kurdistanê din tişkî tê tune bû. Lê îro me'reka herî mezin a siyasî a hêviya yê miletê Kurd her çar perça de ketî vê Kurdistana Sûrî, Kurdistana Rojava a û me'reka siyasî wek ez ê îdafe bikim ser nirînê te, Ez dibêjim meşrû'ê Şerq el Ewset-i Cedîd dest pê kiriye û. Û îro em ketine merhela îstihqaqata. Te gelek tişt anîn ziman lê te rola me Kurda te qala wê nekir. Ez dibêjim ka îcar rola me Kurda çi ye û hereka siyasî ka di çi mistewê de ye û çi karê muwaceha van tehediyata bike û karibe gavna bavêje û wek me got merhela îstihqaqata ye û ez bi ez bi bi tekîd dikim û ez bi hêvî me gelkî wê Kurdistanek Kurdistana Sûrî çê bibe û Kurdistanek çikekî am û eqilê wê wê federalî be. Yanî Sûrî heger nere teqsîmê bibe federalî ye. Lê ka hereka siyasî kurdî ye. Cihê mixabiniyê yê konferansê 26 Nîsanê çê bû xewnek bû. Xewnek bû me kişa me siyaset kirî biçûkanî zaroktî me digot mistehîl e xisûsen di her çû her du terefê îtarê îdara zatî heger Qesedê be heger Mesedê be heger Meclisa Kurdî be. Tu hêvî tune bûn. Lê gelkî gelkî baş bû, hêvî bû bi alîkira alîgirkira Serok Mesûd Berzanî û birêz Mezlûm Ebdê û cihûdê Emerîkî û Frensî gelkî em li vê vê salê û cîjan xewnek bû bi cî hat. Lê mexabin yanî tiştêk jê derket wefdekî mişterek nerînek. Siyasî, nerînek wê dewleta Sûrî wê çi be, nerînek mafê Kurdî wê çi be. Du nerîn ser mistewa dewletê, ser mistewa mafê Kurdî. Lê mixabin ew wefdaya hat danîn ser refikê, heya roja îro tiştek pê nebû. Xuyayî şensê me Kurda di yekîtiyê de tune yî, ew ser neketiyî. Lê em bi hêvî ne ge em, yanî rewşenbîr, ew ji mesûliya hemû kesî ge herek ji me em dengê xwe bilind bikin û em daxwaz bikin ge îro ev firseta hanê ji destê me dihere, wek te kerem kir 100 salê din nema em tiştek destê me tê. Îro em tenazilata ji mafê xwe yî şexsî, hizbî, mesleha xwe dev jê berdin, mesleha miletê me li pêş e. Û li tu ciya û hûn giş min siyasîtir mesle yanî eskerî pêşiya siyasetê nemeşiyaye. Hemû dewleta siyaset siyaset dixetîtînî ji eskeriyê re û ji iqtisad re û ji danûstendinê re û ji hemû tiştê dewletê re siyaset. Gi mafê siyasetê hiqûqê Kurdan neyê ser tawîlê û neyê hedidandin wê eskerî kud hebe wê çi wê çi bike tiştekî wilo wê tune be. Em hêvî ne gi em gişt milet gişt gi û îdare bi zat û qesede bi zat û birêz Mezlûm Ebdê gi lê vegere bê wefdê mişterek ebeden wê tiştek ser nekeve wê ev maf bi rê dihere û spasiya we dikim siheta we şev xweş. Gelek spas ji bo Doktor Amir Şêxmûs, her wiha spas ji bo KNK'ê ku îro ev semînara giring di vê dema giring de li dar xist. Ez Mihemed Ebdê me, nivîskar im, her wiha mafnas im. Pirsa min î sereke, îro ku em dizanin sê beşê sereke îro di Sûrî de doza mafê xwe yê cuda dikin, doza Sûriyek nenavendî dikin. Dirûz, her wiha Kurd, her wiha Elewî. Di vir de wek em dizanin Dirûz Îsraîl ew piştevaniya wa dike, her wiha di do Rûs piştevaniya Elewiya dike, her wiha Kurd îro em dizanin, Kurd Emerîkî piştevaniya wan dikin. Li vê de em dikarin bêjin Kurd çilo dikarin sûdê bibînin, çilo dikarin bibin bibin doseyek, melefekî ku dikarîbin van her sê hêzên sereke ku dikarin bandora xwe Rojhilata Navîn bikin û di qada siyasî de bikin. Kurd çilo dikarin sûdê ji piştevaniya Îsraîl ji Drûzan, her wiha piştevaniya Piştevaniya Amerîkiya ji Kurda re, her wiha piştevaniya Rûsa ji Elewiya re di çawa em dikarin sûdê jê bigirin. Ya dî wek em dizanin 26 ê Nîsanê de Konferansê Kurdî ya yek helwestî wek rêziya gelê Kurd çêbû. Ew şanda Kurdî heta niha ku Em dizanin kesê sereke bandora wê ya li ser Sûriyê bi giştî heye Amerîkî ne. Çima rê nedane şanda Kurdî gelo? Gelo doseya çekdarî pêşeya doseya siyasî ye? Divê çek ew rewşa siyasî an bêjin doseya ya çekdarî serrast be Sûrî de nûvre nûvre dikarî bên wê doseya ya siyasî vekin û. Lê te ji bîr kir ku tu behsa tişta ku di Rojavayê Kurdistanê de çêbûyî 26 Nîsanê 2025 ew jî Konferansê Neteweyî Kurdî û lîjna ku jê mîsaq bûyî ku heta îro mixabin tef'îl nebû. A di dua em Kurdê Rojavayê Kurdistanê weke niha daxuyakirin em ê parçeyê biçûk in lê xuyaye bi eqil em ji hemû zekîtir derketin me yekîtiya xwe beriya hemû parçeyan çêkir. Tişta ku îro giring ji me tê xwestin û em bikin, em guh nedine ti kesê li Sûriyeyê. Tenê yek pêkhatî em bi xwe bipirsin, em dawa çi dikin, çi ji me tê xwestin, hêzek heye eskerî, asayîş hene, quwet eskerî heye, em dewlet in. Ma ye ku em berlemanekî xwe çêkin gorî îtîfaqiya konfrans, bibe du berleman, la merkeziya siyasî, tu mustelahatê dî siyasî dernekevin, Demê ji demokratî, la merkeziya muwessa başa be, tişta ku konferans qerar daye bê la merkeziya siyasî ye bi di berlemane yanî federalî û em dewlet in îro yanî hemû tiştê me û heta mewaridê ku li Sûriyeyê tevî jî digerin ji cim me ye yanî wexta ku îro nefut û zîraet hemû ji cim Xaka Kurdistana Sûriyeyê ye, divê em li gorî wê tişta li cem me em dawa heqê xwe bikin. Em ne mukewin in, em netew in, em qewmî ne. El-Qewmiye el-Erebiye cem el-Qewmiye el-Kurdiye ye. Durzî û Elewî mukewinat in, Ereb in. Tu ê Elewî bikuje jî wê bêje te ya ya Huseyn û tu ê Sinnî bikuje jî wê bê ya Umer. Ew pêkhatiyê Ereb in, em pêkhatiyê Kurd in, ev xak xaka Kurdistanê, ev der Rojavayê Kurdistanê. Em li ser xwe qebûl dikin ku em di nav wan de bijîn bi şeklê federalî, lê mixabin ê ew jî qebûl nakin. Divê belkî hinek lîjcan li vir in yê min beserba Mamosta Ehmed Silêman li vir e, Stad Sixdî li vir e, yekî Tirman li vir in yanî ew in lîjna ku hatiye Nivîsandker ji konferans divê ev lijne tef'îl bibe. Ev lijne tevî lijnê ku ana teqawudê dikin bibe. Yanî lijna îdara zet ya ku ana kê diçê guftugoya Şamê dikê bi riyaseta mamoste Fewziya Yusuf lijnek di do ji van kesa tevlî wê lijnê bibin û herin teqawudê bikin ji bo xatirê mafê gelê Kurd. Em li hêviya Ehmed Şer'a bin sedsalî jî vekî Ehmed Şer'a Colanî ne şêrê pey wextê kurdî ne bêwej ve heqê wa. Kes nayê nabêje tişta perê derminin kerem ne. Tu dê distê xwe 10 sala tu pey dikevê heta ku tu stenî û saet xweş. Hesen Salih, serkirdeyekî tevgera siyasî kurdî, Ana ez kesekî serbixwe me û ez yek ji endamê destpêşxeriya gelêrî kurdî ya serbixwe em çêbûn piştî rûxandina rejîm di nozdehê meha dozdeha 25, 24 efwan. Me hewldan kir ku em li ser du xala kar bikin ji ber ku dem hatiye ku Kurd bibine yek. Ew her di xalê me ew bûn yek jê divê bi kêmanî Sûrî bê nîzamek îtîhadî federalî ya di dua herêmek ji bo Kurdistana Sûrî. Ev xal bi rastî me hewldan kir û gelek semînar û dîhevdîtin çêbûn me tiştê xwe gotin û me hemû rex jî dîtin encûmen jî partiyê dî jî û ê PNKê me dîtin me nerîna xwe ji war got berêz Mezlûm jî me carekê ew dît bi dirêjayî em pêr peyivîn. Em kêfxweş bûn ku zirûf alîkar bûn ku amadebûn çêbû piştgiriya navdewletî û piştgiriya berêz Mesûd Barzanî û Qiyada Kurdistana Iraqê bi giştî û tecawuba berêz Mezlûm û ê dora wî ne. Em gelekî kêfxweş bûn ku bi piştgiriya navdewletî li vê qaê ew konferansê 26 Nîsanê çêbû û Kurd bûne yek. Weke geleka jî hate anî ziman ku ev tiştê hana mixabin xweşik neçû serî ji ber ku ew şanda hevbeş wefdê muşterek aktîv nebûye û karê gelek kara rabê gerek daxuyaniya derxê gerek kesê hundirû bîne kesê derve bîne yani çima ev derfet nayê dîtin ez bêjim em ême bi nisbet destpêşxeriyê me wextê me ew karê xwe kir me got divê ev xal herne serî piştî ku çûne serî me got karê me ew e ku em wana weke dibêje nav dua bidin ku hevdû bigirin û vê levhatinê bibine serî bi serfirazî. Ala kul hal rewş gelekî baş e weke doktor Ömer doktor Ömer Şêxmûs. Şoreş bi zanebûn ev mesele şirove kirin, ev guhertinê li hundir û li derve. Em kêfxweş in bi wan e û em bêjin şansê Kurda gelekî li pêş e û wê herê serî jî li her çarparça. Nexasim weke me doktor gotî ser rewşa qelsbûna dewra Îranê û va roja jî belkî bi dawî nihayeta Îranê dê û nîzamê Sûrî jî çû û Hizbullah û anha dora Tirka ye. Yanî Tirk bi xwe jî tu pêşeroj war tune ji ber ku ew qa tiştê ku doktor gotin ew destêwerdana wa hundirê Rojhilata Naverast û heta bi Efrîqya ew ji war namêne. Yanî piştgiriya terorê dikin û berî demekê gotin ku teror li war rabû li hundirû Tirkî û gelek ew girtine jî yanî. Em tu pirsa nakin lê pirsa me taybet ew e ku doktor ji me şirove bike mesela Proje aştiyê ya Ocalan ya ku gotiye partiya xwe hel kir û got çekê xwe jî deynin û levhatin wê çêbê. Mixabin tiştek nayê xwestin yanî ew daxwazê wa dibêjin dewleta netewî ne hikûmzatî ne federalî tiştekî em naxwazin. Û niha jî ya herî kambax ku tirk dixwazin Tesîrê bikin ku ew proje bandora xwe li ser me jî bilîzî, li ser Kurdistana Rojava. Yanî dixwazin li vê dirê jî em tiştekî nexwazin. Ez baş dibînim ku berêz Mezlûm û hevalê xwe li ber xwe didin û dibêjin qet em qebûl nakin ku ev der jî weke xeyrî xêr dever bê. Yanî bandora derve em qebûl nakin. Em taybetmendîke me heye. Em federaliyê ji Kurdistana Sûriyê dixwazin. Ji bo wilo ez dibînim nerîna Doktor ka çi ye ser ku Tirk dixwazin wê tecrîba xwe yî aştiyê aştiyane ya ku dibêjin Tirkî bê teror û tiştekî nedine Kurda ka gelo ev pêşeroja vî tiştî çi ye û ka bandora we ser Kurdê Sûriyê hebê û ne tune bê. Rêz û silav Doktor. Ez li ser du xala tenê bêjim. Xalek jê ew e weke her zarokek li Xeza dikeve bihiştek Kurdistan rêzgar dibe. Ti car em ne bi kuştina miletan re ye, ji ber ku doza me dozeke mirovî ye, em weke dêjin piştgiriya hemû dozên mirovî dikin. Ya duyemîn, ji bo Rêzdar Abdullah Ocalan Banga Aştî û Civaka Demokratîk dixwazim xaleke zelal bikim. Bi peymana dehê Adarê heşt xalê sereke hene, Rejîma Sûrî û Tirkiye li ser xala leşkerî ti tekezî dikin. Ji bo Banga Aştî û Civaka Demokratîk jî Rêzdar Ocalan eşkere dibêje an muzakereyê demokratîk an jî wê Tirkiye be perçebûnê û dewleta Kurdî jî bê ewqeskin. Yanî ew ana tiştên ser nîqaşê dikin mesela leşkerî nîqaş dikin lê projeya Rêzdar Ocalan digihêje heta konfederalîzma demokratîk. Ji bo yekperestiya mala kurdî dîsa dixwazim bêjim, siyaset qedir mumkin e ne qedir reqebat e. Ji ber wilo çê ji me tê xwestin îro ne ku Emerîka li başbûna kurdan dere yan jî kurd gelekî qenc in, em mafê jinê diparêzin, ev ya giş ji derveyî wan e. Ji ber siyaset berjewendî ne. Rojhilata Navîn têye guhertin, di vê guhertinê de kesê bê hêz be, kesê yekîtiya wî tune be, stratejîya wî tune be, cihê wî nav guhertina de çênabe. Ji ber wilo îro dema ku Qesed di Sûriyê de bûye hêzeke sereke, kes nikare wê tecawiz bike, ji ber wê fedekariyê, ji ber wê hêzê ye. Hêz tune be kes me nanêre. Em hêvî ne hemû tevgerên siyasî Kurd ew ez ezîtî derbas bikin, Mesela partîtiyê derbas bikin, îro hebûn û nebûna gelekî bi giştî ye, ne tenê partîtî ye. Ji ber wilo em weke gel, weke milet em mijûl bibin, yek stratejî, yek siyaset, di aliyê leşkerî de jî yekbûna me hebe di her çar perçeyên Kurdistanê de. Spasiya we. Spas ji bo mamosta bo Doktor Omer Şehmûs. Bi rastî em hatin wextê me bes naxwend. دانيبون ضرورة وحدة الصف الكردستاني والعمل المشترك في مواجهة التغيرات المستقبلية المتوقعة في منطقة الشرق الأوسط. براستي متوقعا بالنسبة جم دكتور باش مقترحات هنا خطط نجهز كرنا جمرة جبو باي ملتي روجافا ووكا تاخيا كرنجي بدورا تركي وإيران زعيم وامزانين جي كردين بين أوروبا حكومة متفاعل كردستان هات كردستان مصر منها شبه وروجافا بين كردستان حكومة متفاعل طبعا زرع. Başûr re bê, di riya Birêz Mesûd Barzanî re bê, ew îtîfaqî çi dibêje dê bila pkk çekê xwe lê bê. Qey gotinê PKK çeka lê nê. Li vê derê Quwat Qesed ê ku em îro hemû em piştgiriya wê dikin. Ev Quwat Qesed ya berê Wehdat Îman Kurdiyê bû. Û heta îro di welê iqlîmî û mihellî û ewropî hemû dibêjin ev ne quwet kurdî ye. Wextê manayê îtîfaqiyetê ser ev jî û wextê pkk ji quwet Qesed derket quwet Qesed ma quwet Sûriyê dîmoqratî ye. Li vê demê jî Sûriye, E'rab û Tirkiye îtîfaqiyet ser ev wextê jî ku Tu tişt zemanan nedane, tu zemanan tişt kurda re nîne. Û êma em meselên ke kurd weke we xwestî û Kurdistana mezin çêbî, beynema weke ku tê kirin li ser erdê, feqet cumlek hiqûq ne seqafî ne, siyasî ne, qenalê televîzyonê ji ber çêkin, wezîrên kurdî lênin, berlemanên kurdî lênin, weke îro te got jî te got te teban diktor te behsa eno kesên kurdî me yên li Ewropa ketine berlemane la berlemanê dewlet Ewropî ye. Di nîhayê nikarî ey tecawuz bikê derveyî wî berlemanê yanî kurê wê dewleta ku tu dijî Sûrê gelek umûr hene ala kulli saeta we xweş û spas ji te. Tu bi xêrê hatî doktor. Bi rastî meqûla şer e ku men yuherrir yuqerrir. Ne herrir kir û ne yuqerrir kir. Lê nizanim mixabin ev qase yanî em kurd 15,000 şehîd li pişta Qesedê nin û Qesedê wekî hêzekî di Rojava de û îdarakî zatî hatî çêkirin heta niha ev qase dinya zane bê çi qasî hêza me heye em kurd bi xwe bi xwe hîn Qesedê qebûl nakin. Li ser beşê eskerî nîqaş dikin û ne ser beşê eskerî. Ne maqûl e di biwa 15,000 malbatê şehîda mabe di Qesedê qala mafê miletê kurdî siyasî neke. Wilo bi vê bi vê hesaniyê hemî tiştê xwe radestî dewleta Sûrî bike. Ez bawer nakim tiştekî wilo hebe. Lê tiştekî ez dixwazim bêjim divê dekê wilo wekî têbînîkê. Em çima heta niha Kurdê Rojava em dixwazin wek wek miletê Kurdê Başûr bihêz bin? Çima em dixwazin ew tiştê ku ana li wek du partiyê sereke li wê dekê li Başûr hene di di Rojava jî ev qase tişt bibe? Ev qase şehîdê û sibe sibe em bejna xwe diçimînin ber şehîda sibe salvegera 35 şehîdê me yî Himla Til Hemîs li hemberî DAIŞ e. Hemû xort û keçên ciwan û berzewac û zavê salê bûn. Heta niha gelek kurdê me Qesedê hesab dike ê yek alî nabêjin ev zarê vî miletî nin. Bi wa 15,000 malbatê şehîda mabe tenazulê ji heqê xwe yî siyasî nake bawer im û wê pişta Mezlûm Evdê eskerî û siyasî bigire. Ji bo wêna ez bi hêvî mim ku em kurd bi xwe bi xwe hîn ew hevdîtinê me newlo şermok bin. Bi rastî jî ne nêrînê me li hevdû hîn wilo şermok bin. Hinkî baweriyê me asta wê ji wilo bilindtir be û saeta we xweş. Em jî bi xêrhatina mamoste Emer Şwêz dikin. Rastî jî kesayetekî siyasetmedar, rewşenbîr, siyasetekî ye em bêjin dema ku hatî xwestin siyaset dayî meşandin di wa şert û mercê zehmet e. Û bi taybet jî ku îro em wek gelê Rojavayê Kurdistanê bûne xwedî destkeftî, hebûna kesayetekî wilo ji bo me gelekî cihê pîrozî ye û cihê serbilindayî ye û xêrhatina te dikin. Te gelek xalên muhim û girîng dane diyarkirin. Ya bêhtirî xwe ez dixwazim li ser wan xalê mamoste birêz kirî hin zêdetir jî bikim. Ji darûretê zêdetir xelkê me sor gerek were diyarkirin li ser asta her çar parçeyê Kurdistanê. Yanî ev destkeftiyê li Başûrê Kurdistanê hatine qezençkirin, li Rojavayê Kurdistanê, statûa Kurda li Bakurê Kurdistanê, li Rojhilatê Kurdistanê îro sûdê li şoreşên her çar parçeyê li her sê din çê dikin. Niha destpêkekî mezin dest pê dike û pêşengtiya şoreşa Rojhilat îro gelê Kurd dike. Ev hemê jî em berê me didê weke hereketa kurdî berê xwe didin kongreyekî netewî li ser asta her çar parçeyê Kurdistan ji bo van destkeftiya biparêzin. Ev guhertin û veguhertin di Rojhilata Navîn de tên çêkirin. Hîn jî heta niha biqas statuyê an jî destkeftiyê em îro qal dikin mayînde nebûne. Ji bo ku mayînde bibin hewceyî û pêdivî di demeke nêzîk de kongreyekî netewî li ser asta her çar parçeyê Kurdistanê were diyarkirin. Him di mijarê parastinê de û him jî di mijarê wêje û zimanê kurdî û çanda. Kurdî hîn bêtir were pêşxistin, zimanekî hevbeş li ser her çar parça were naskirin, were dîtin û em bêjin pêşxistina dîroka me weke Kurdî were naskirin, wek te xwe jî da diyarkirin emqa me ya Kurdistanî gerek ew neyê windakirin. Yanî li Rojhilatê Kurdistanê şoreş dest pê kiriye, çiqas îmkaniyet û derfetê Rojavayê Kurdistanê hene gereke têkine xizmeta Rojhilatê Kurdistanê ji bo ser bikeve, ê Başûrê Kurdistanê bikeve xizmetê de. Yanî ev destkeftiyê me her parçekî ji bo parçeyê din jî gelekî girîng e û bi hev ve girêdayî ne. Rojhilata Navîn îro di nav guhertine de lê cîhan hemî jî di nav guhertinê sînor nemane êdî. Rê li pêşiya sînora tê rakirin. Sînorê him li Rojhilata Navîn him di cîhanê giştî de jî. Ji bo wê jî em jî gereke wan sînorên di mejiyê xwe de bidine rayiştin û em di kurdewarîkî bifikirin ew wek kurdekî Kar bikin em weke kurdekî meslehet û berjewentiya gelê xwe ê dîrokî tesbît bikin. Ji bo wê ez dibêjim ji bo mayîneyê di wan xalê te tekez kirî jê zêdetir jî ez xalekî dî ez dibêjim hîn jî metirsî hene ji bo parastina wan metirsiya hewceyî yekîtiya di asta her çar parçeyê Kurdistanê de dike û ez dîsa spasiya te dikim. Pêşî ez gelkî kêfxweş im hatina Doktor Welat û ez bi hêvî me gelek kes li ser vê şopa hanê bimeşe, em dibihîzin projeyê Doktor hene ji bo pêşxetina civatê jî û rewşa Amûdê jî û rewşa Rojava bi giştî jî û ev jî cîkê tiştekî gelkî cihê pesnê yê û ê serfiraziyê bi rastî. Doktor tu ji Amerîka hatî min dixwest nerînek te mesele. Ez ji Swêdê hatim. Tu ji Swêdê, dewletê xerbî bes me digot belkî tu ji Amerîka hatî bi rastî nerîna te wê Amerîka heya çi astê pişta îslama tendrew bigire a gil Sûriye mesele. Yanî heya çi derecê wilo wek rewşa Ewropa rewşa xerbê yanî heya çi derecê wê bi dû wî de bê. Heya dawî pê re bikişînin, xetin sor jê re hene nikare derbas bike ji ber em tiştê dibînin li qadê dibînin gelek kar çê dibin. Nuqta diduwa min dixwest ser yekrêziya gelê Kurd û yekrêziya hereka Kurdî li Sûriyê mesele te hat li vê derê jî me dixwest nerîna te jî hebe meselen ana te dîtin çê mixabîniyê yê gor malûmatê min qiyada û dibê Riaset Meclis Wetenî Kurdî jî hatî vexwendin. Hazir nebûye yanî maqûle hîna ji wî qalkî derneketine gerek yanî tecawuza tiştin mueyen bibin ji vî alî de eceb tiştin di bîra te de hene dikaribe piçkî vê qeşa hanê bê şikenandin û gelek spas. Destpêkê de em bi xêrhatina te dikin doktor. Pirsa me ew çi in mestirîn astengiyê ku li pêşiya yekrêziya Kurda disekinin li jêr guhertinê ciyosiyasî di hundirê Rojhilata Navîn de. Ji xwe navê me vê erdê ev serokê Meclîsê Malbatê Şehîda yê Qamişlo ye. Bi rastî Kurd xwedî tecrûbekî mezin in. Bi dehan şoreş pey niha derbas bûn. Di encama tekoşîna wan, berxwedana wan şoreşa dijî bi dehhezaran qurbanî û şehîd me dan. Demekî ew şoreş bi ser neketin, derfetekî wiha wek niha em rûniştî xuya bû tune bû. Ev nikarîbû li hev topî jî birana kom bibana. Ewqas hêz û hereketê kurdî jî belkî wisa tune bûn. Lê niha hereketa me Bi îdeolojîkî mezin, bi fikr û felsefa Rêbertiyê mezin dikarîbû vê şoreşê, bi karanîna vê şoreşê û xebatê wê de karîbû berhemekî, encamekî mezin bi dest me bixe. Gelo çima em hemû ne hevbeş, xwedî parekî ne di vê şoreşê de? Ev roj şoreş wê biçi serî. Çima gelê me di bin sîwana hin partiyan de, hin ehzaban de, hin serkefteyan de bê par ji wê ked û xebatê dimînin? Pirsa ku ez bikim hereketekî wek hereketa Apocî ewqas sal û xebat karîbû ewqas guhertin di hemberê xwe çêbike. Karîbû şoreşa Rojava di hundirê Projeya Netewa Demokratîk û Biraytiya Gelan de biparêze. Çima serkerde û partiyên me yên Kurdî nikarin guhertineke di nava xwe de çêbikin, xwe bikin ew jî şirîkê vê şoreşê? Sûriye, Urdune, welatên. Em wek Kongra Netewî Kurdistan. Zanî ji wextê hatî daramizdanat heta em ser yekrêziya Kurd diştexilin. Em kar dikin ser yekrêziya Kurd û Doktor Omer Şêxmûs Şwêş wek şexsiya Kurdistaniyê serdana Rojava kir piştî 24 salan gi nehatibû welat û ev serkeftiyê çêbûbû. Me xwest em semînarekê bin pêwistiyê karekî muşterek Kurdistanî ji ber em li li hemberî guhertinên gelkî mezin in di Rojhilata Navîn de xastan piştî heftê Oktoberê Tofan El Eqsa ji bo em karibin Kurd cihê xwe di vê guhertina neh de li di Rojhilata Navîn çê dibe em cihê xwe bigirin em hereka siyasî Kurdî gerek em karkî muşterek bi hevdûr bigirin nakokê di nav xwe de em bidin alîkî. Ji bo wilo me îro ev forma han li dar xist di bin unwanê yekrêziya Tevgera Kurdistanî û karê muşterek di nav Partiya Kurdistanî de. Bi rastî Omer Şêxmûs, Doktor Omer Şêxmûs giranî kwînî Kurdistanî heye û ji damerezinê Partiya Yekîtî Niştiman bû. Me ev derfet me îstiqlal kir. Me xwest em vê semînarê li dor xînin. Em me tevayî partiyên siyasî ê li Rojava kar dikin û kesayet û siyasetmedarê serbixwe, rewşenbîr me Civata sivîl me giştik top kirin di vê hola han de. Me xwest wek demkê bi piştgirtiya kongrê gi 26 Nîsanê li dar xistin û yekrêziya hereka siyasî li Rojavayê Kurdistan.